We roniyê, we roniyê, we roniyê. Ax we roniyê. Ax we roniyê, we roniyê, we roniyê, we roniyê, we roniyê. Ax we roniyê. Xeyr. Devera Doskîjêr yan devereka berfireh ye bi roberê xwe ve, ev ê berfirehiyê ya wekirî ku gelek binemal û babik lê xwe cih û akincî bibin. Gelek xudan şiyan ji wan peyda bibin di her warekî de, strangotin êke ji wan warên gelek lê êwirîn û şiyana filîkariya xwe tê de diyar kirîn û stranbêjêd baş dîwana strana kurdî tê de germ û xweş bikin, mîna Îslamê Qarqaravayî û Heyderê Bacilolî û Salihê Melezahirê Kemekî û Ne'manê Oremarî û Îsivê Ebû Xurta û Sedîqê Kovilî û Hisênê Banesorî û Kozî û Qadirê Sindorî ku babetê raportaja me ya vê carê ye. Hey dewayê Ay lê birayê way qedema çokê wê mişkiyayê ezmano wa kurto biryoy negeriyayê Hewara wa bavê temo kakê wîso mabî bado gula siyarayê Lê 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 hey dewayê cabira dirêje bada tana me nayê. Navê min Qadir Hisên Mihemed Sindorî ye û ez sala 1929 ê li gundê Sindorê ez hatime ser dinyayê. Afato birayê darê vê dinyayê. Bêje Hemzo bismam diyarî min û esafa wêran Ay kuro bismam boy ecêbay yo yo lê ser ecêbê yê Belê got simbêla Hemzê zava tenike ezîzo bismam Akro bosmam nagirî lê bê yo yo ezîzo bismam û nagirî lê bê Ema got kiçika dibêjî gelê malkê der û cîran xonê gundê mewzê bextê dineme Hînê nekujne mizê zava tacirê tew dewleta ne. Belê got sebra me çar malê mîra. Ay kuro bizma bo û pê tê. Yo yo bilanê wesnemînê yê. Piştî serhildana bihara 1991 ê delîve û derav pitir li ber Qadirê stranbêj vedibin û Bi mêrane û çelingane xwe tavête meydana mîdya û dezgehên ragihandinê de û bi dengê xwe bar û pişka xwe di wan mîdya û dezgehan da diket. Çunke stranbêjekê ji xwe bû bawer û piştrast û xudanşiyan bû, hespê wî di vê meydanê de nesetimî bû, şehsiwarekê rehwan di meydana strangotinê de. Qadir şairekî baş bû yanî. Mirovekî kurdperwer bû, mirovekî paqij bû, mirovekî dilsax bû digel mirovê xwe û digel gundî û bi xwedê miqamê wî jî hemî bi esas bûn. Miqamê wî ew in yêt yêt îslam in û yêt Ne'man Oremarî ne û yêt yanî yêt şaîran in. Şaîrê durist. Ax derdo ay derdo ay derdo ay derdo ay derdo derdo Hazira me wezê kulê ji keyfana dilê min re tu derdê. Bêje derda semera hatî zivistane Ax zivistane kasare. Berê babê min keçike gelekî feqîr e texsî hal e. Kirasê min keçikê taqê zir e. Ola me mikin Evdala Xwedê tê de ketî bê niştir e. Belê got ez pirsê me ko dilalê dilê min heya nîvanî jê bê de tê te tevdana singani beray. Min gotê ka wer da biçin. Kî ve? Got gotê ka tu were. Em çûn pîvazê Sasonkê kore li Germavokê bûn. Me ew hil kêşan danine ser kertkî. Em hatîn got kî ve? Min gotê Safê Bedoy li ser çemê Mîroyî de. Li wê rê bûn wela me ew jî hil kêşan danine ser kertkî. Û em hatine ve spê de em rabûn û ez ca mexfereya li wê rê bû û mexfere jî em mexfere gelek hevalê têk bûn. Heke em her roj roj carekê dua neçûbûne wê rê cama me firêt kir werin bi sebra me nayê. Hin me ew gelek hebû. Çûne wê rê berî nîvir ve xwe tenê cihalê pîvaza tînene ser bin keprê derê mexfere ve çi ye? Ku mamo yekî şivêdî yê çû pîvazê esasên kê koreyê tirkê germe bûkê û yê ewî tir vêra dîtir. Ê kî ne kî ne guma em nizanin. Ber me berze bû. Balûke em her du cigarkêş bûn me ne netwêra bikêşîn. Îca da bîst em dihere belkî tundek tînê perkas bavê xwe bidizî. Xwedê gava pişta bavê min ket ba me, danî bi defterka wî jê veken û ne tînê ji kîskê wî keyne erdekî û da me. Heta me ew kêşa da bi xwe careka dî êne bê. Ekber hevala. Hevalê xwe nayê dît. Sala 1993 Mamê Qadir êk ji wan sê kesan bû yê bi seredan qesta Îsraîlê kirî û çîroka vê seredanê ew e baştir bo me vegêrît. Dîp daxwaza wila ev ew ê sindorê ev şitê tiştê mesûlê wan ew ê wan li ser daxwaza wa xir em çûn cihê sindorê. Ew wan Şim'ûn firêke vêrê. Şim'ûn firêke em gel Şim'ûnî çûn çûne Îsraîl. Em çar mirov în. Çar mirovên ê Encumenê Sindorê. Bes pa em bi xir Qadir Mamastir taben em raya xwe dideyne Qadirî. Ew Qadir Mamastir e. Ene dera sibeya baba çi sibe ziyadî şivan û gavanê rizayê xêlî bêdire ev yekî ehwan û dilî li gaze dêran. Ene gelî şivan û gavana goma çek û ma nizanim bi rika beya dê babanî geveran ne diravê gejokê ema te ji talanê rizayê xêlî dagê dagêran dêran hey dêran dêran hey dêran dêran hey dêran. Belê mixabin Mamê Qadir li spêdehiya 73 sala 2018 û dijiyê. 89 saliyê de wexera dawiyê kir û ew dilê pirhîvî û umêd û tijî kurdînî û têk de stran ji lêdanê rawesta û bi rê û rismekê şejî li goristana gundê Sindorê jî hate binaxkirin. Belê berê xwendinê peyandê babanî kêvre wan çikîne ewan tivingê xwe dagirtin wan tivingê xwe xalî kirîne. Ama 12 siyarê Rizayê Xêlî tê dest bi jan kuştin 12 nûbikê dest bi xena ser bi xêlî li hewalê jorî bêmir hêlan ay dêran hey dêran dêran hey dêran dêran hey dêran.